beydaba beşikuz bek umarê korasta a dî hedef kîskirtiz çarçove destpêk biristiz padîşah depşelim got mamosteyê min gava em ji bo pirsgirêkekê li çareyekê digerin em ê çawa zanibin ku ew çare bixwe ji pirsgirêkê xerabtir nîne beydaba bişirî û got te pirseke gelekî girîng kir padîşahê min çareyên ku bêyî fikirînê têne dîtin mîna dermanê ku bibe jehrin bila ez bi çîroka bekên ku ji bo xelasiya xwe mar kirina bi hevalê xwe re vê yekê rave bikim wan fikirî ku wan çareyek dîtiye lê di dawiyê de karesateke mezintir hat serê wan padîşah serê xwe hejand û beydaba dest bi çîrokê kir çîrok bek û marê kor şîstek carekê di nava daristaneke mezin de golek hebû di vê golê de gelek beq dijiyan beqên zer kesk û reş navê padîşahê beqan geng bû geng padîşekî serbilind bû lê jiyana wan ne her dem aram bû marekî reş û mezin hatibû nêzîkî golê û di nav giyayên avê de dijiya mar her şev dihat û bekek dixwar bekên geng yek bi yek di nav devê mar de winda dibûn geng pir xemgîn bû û nedizanibû ka dê çawa gelê xwe biparêze rojekê geng ji ber bêçaretiyê biryarek da got ez ê herim ba mar ez ê peymanekê bi wî re deynim belkî em bibin heval û ew êdî bi dizî neyê nêçîra me geng çû ber qulika mar mar êdî pîr bibû û her du çavên wî kor bibûn ji ber korbûna xwe wî êdî nedikarî bi hêsanî nêçîrê bike geng got ey marê birêz ez padîşahê beqan im ez hatime ku pêşniyarekê bidim te tu êdî pîrî û dîtina tekê me were bibe padîşahê me em ê her roj bi dilê xwe beqekî ji bo te amade bikin em ê bibin xulamên te lê tu jî bi şev bi dizî nêçîra me neke mar di nava korbûn û birçîbûna xwe de ev pêşniyar pir ecîband got baş e ez qebûl dikim ez ê bibim padîşah hûn jî her roj beqekî bidin min geng vegeriya golê û ji bekên din re got hevalên min bi mar re peymanek çêkir mar êdî padîşahê me ye her roj em ê tenê yek beqî bidin wî bi vî awayî yên dinê her dem di ewlehiyê de bin ev çareyeke aqilmend e beqan bi dilgiranî qebûl kir her roj beqek dihat hilbijartin û diçû nav devê mar marê kor êdî bêyî ku bi çê xwe biwestîne her roj xwarina xwe li ber deriyê xwe didît çend meh derbas bûn marê kor ji ber xwarina baş qelew û geş bû lê hejmara beqên di golê de her ku diçû kêmtir dibû rojekê beqên din hemû qediyan tenê geng û çend beqên nêzîkî wî man mar rojekê bang li geng kir û got ez birçî me kîjan bek îro para min e hûn qediyan niha dor hatiye ser te geng bi tirs got lê birayê mar me peyman çêkiribû ger tu min bixwî tu ê bi tenê bimînî marê bêdilovan bersiv da peyman heya ku xwarin hebe berdewam dike niha tu xwarina min î marê reş geng girt û ew xwar paşê bekên dawî jî xwarin di dawiyê de mar di golê de bi tenê ma êdî kes nemabû ku xwarinê jêrê bîne ji ber ku kor bû û nedikarî nêçîrê bike piştî çend rojan mar ji birçîna mir çarçove kotahî îzes beydaba li padîşah nêrî û got padîşahê min
çareyên ku mirov ji bo xelasiya xwe dibîne. Carna dibin sedema mirina mirov. Ger tu dijminê xwe bînî nav mala xwe û jê re bibêjî tu hevalê min î, ew ê rojekê xaniyê te li ser serê te xira bike. Çareya geng ne çare bû, tenê mirinekê hêdî bû. Padişah got, aha min fehm kir. Mirov divê di encama her biryarê de dawiya wê bibîne. Çareya ku mirov ji kokê bibire ne çare ye. Beydaba bişirî. Vê çîrokê re dibêjin, bek û marê kor.